Kerem ke eva rêzbendî ye. Mawê 16 salan e peyam bûye mînbera stemlêkiriya û dengên nerazî û heqbêjan gihandîne. Li naverasta sala 2020 peyam mayka xwe xiste di xizmeta keysa girtiyên Badînan de û her ji xuleka êkê ji desteserkirina çalakvan û rojnamevanên Badînan, peyama malbatên wan gihandiye raya giştî û bûye fişarek ser desthilatê. Bi rastî kenalê peyam kenalekî ji wan bû ku xwe li keysê zîndaniyê Badînan kiriye xudan û her ji xoleka êkê ku ev keyse peyda bûyî kenalê peyam li gel xêzanê me bûn, nav xêzanê me da bûn, li ber derê dadgeha li gel me bûn, li Hevlêrê û li hemî ciha li gel me bûn. Kenê Kenalê peyam vêga bûye kenalek em şên bêjîn yê yê seran serî Herêma Kurdistanê kenaleke cihê bawerî ye. Gelek cara eger me çalakvana me beyanek me tiştek heba bêşik û evê desthilatê netêla yanî destîrî jî neda û netêla em beyana xwînê. Kenalê peyam êk ji wan kenala bû ku me bawerî pê heyî ew cihê me destnîşan kir ba li wê rê hazir dibûn bê ku em şên bêjîn hindek layena hindek dezgehêt emnî pê agedar biket. 16 saliya wê jî lê pîroz dikeyn û hêviya serkeftinê bo dixwazîn. Malbatên girtiyên Badînan dîdevan in ser rolê kenalê Peyam di xizmetkirina keysa zîndaniyên Badînan de. Peyam temî xweşî û nexweşiyên wan de pişikdar bûye. Kenalê Peyam ê kişwa kenala bûye ku bûye mînbera dengê nerazî, dengê mafxwera, dengê taybet jî Zîndaniyên Badînan ku gihandiye hemî navendên cîhanê, gihandiye rêkxirawa, gihandiye cihên şûlejê. Û em dixwazin jî ev kanale bibite fişarek û bûye fişar jî li ser desalatê ku êdî desalat wê rê nedete xwe her tiştê wê bivêt bi serê xelkê yê yê medenî û yê yê mezlûm bînîtin. Li astekê herê bilind û baş bûye mînberek bo gihandina dengê zîndaniyên Badînan û malbatên wan a bi rêka mayika peyam dengê xwe gihandiye hemî cîhanê. Piştî azadkirina beşeka girtiyên Badînan ewan rêz û spasiyên xwe arasteyê kenalê peyam kirin. Niha jî pîrozbahiya saliya de damezrandina peyam dikin wekû êkem kenalê asmaniyê îslamiyê kurdî. Ku bûye cihê baweriya hemû xelkê Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.